Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Xwedê Ezze ve Celle di ayeta pîroz de dibe ya eyyuhen nas dibe gelê insana İtteqû rabbekum dibe ji Rabbê xwe bitirsin. Bere daîma tirsa Xwedê di qelbê we de bê. Xeletiya nekin, yanlışiya nekin, isyanê di qarşê Rabbê xwe de nekin. Rabbê xwe daîma nas bikin. Ji Rabbê xwe re ebdekî baş bin. İnne zelzelete saati şey'un azîm. Ew zelzela qiyametê, ew hejandina qiyametê Xwedê Teala dibe meseleke mezin a. Yanî wextê ku qiyamet rabû ev behr wê çikin. Ev asîmanê ser me re wê ê xwarê. Ev çiyayê ku em dibînin wê bine hûr bê wê bine weke arvan. Wê roj û heyv kevin, yanî wê ev stêrik kevin. Wê her tişt yok bibe û însan wê careke dî ji dûvkê xwe şîn bibe, wê çi heşrê. Xwedê Teala dibe ev qiyamet meseleke mezin e, olayîke mezin e. Wê rojê yewme terewneha tezhelu kullu murdiatin amma arda'at dibe eger wê rojê pîrekê bi zarok hebin, yanî dibe wê rojê pîrekê ku zarokê we hene wê zarokê xwe ji bîr kin. Tevî vêga însan nan naxwe didê zaroka xwe. Cilê xwe li xwe nake zaroka xwe lê dike. Ji xwe re nakire ji zaroka xwe re dike. Daîma eqlê însan ser zaroka wî ye. Özellikle dê dayikê me daîma eqlê wa ser zaroka we ye. 24 saeta pê ve ne. İşte Xwedê Teala dibê ha ew dayika ku şîr didê zaroka xwe. Ew dayika ku hew qasî ji wê zaroka xwe re merhemetlî ye, wextê qiyamet rabû ew pîrek wê zaroka xwe ji bîr kê. Çima? Çünkü wê kevê derdê xwe de. Wê bê gelo ma ez ê xilas bim, ez xilas nabim. Hew qasî olayîke mezin a, hew qasî tiştekî mezin a. Ve ted'u kullu zâti hemlin hemle. Û pîreka ku hemle bê wê zaroka xwe didê erdê. Ji tirsa qiyametê. Eger ew pîrek bi hemle bê wê zaroka xwe didê erdê. Ve tera nase sukara. Û tê însana weke serxweş bîne. Yani wê însan serxweş bin. Ve ma hum bi sukara. Halbuki însan ne serxweş in. Yani weke ku weke serxweşa wê li wa ê. Wê şêwa serê wa çê. Çima pekî wê wilo bin? Welakinne azaballahi şedîd. Çünkü wê rojê ezabê Xwedê hingî mezin e, hingî şîddetlî ye, hingî zor e. İnsan wê dest û pî kevine nava hev, wê wê rojê her kes jev revê. Yewme yefirrul mer'u min axihi. Wê wê rojê însan ji birayê xwe, ji bavê xwe, ji diya xwe, ji hevalê xwe, ji pîreka xwe, ji zarokê xwe, wê ji her kesî ravê, wê baz dê. Çima? Likulli imri'in minhum yewmeizin şe'nun yughnih. Çünkü wê rojê her keskî derdekî wî heye. Her kes dibe nefsî nefsî. Ya Rabbî ez ê çilo xilas bim? Ka eceba xilasiya min heye? Ji ber wilo yanî însanê Musulman gereke li vê dunyayê de nekeve wî halî, gereke Rabbê xwe nas bike. Ji Xwedê Teala dibe innellezîne sebeqet lehum minnel husna ew însanê ku ji terefê Xwedê ve qencî bûye behra we, dunyayê qencî bûye behra we, qenc in, îman anîne, emelê salih kirine, Xwedê Teala navê we daniye qenc, daye daniye mumîn, daniye musulman, ulaike anha mub'adun. Ha ewana wê ji cehennemê dûr kevin. Wê Xwedê Teala wa ji cehennemê dûr kê. La yesme'ûne hesîseha. Ew însan, ew însanê mu'mîn roja qiyametê dengê cehenemê naçêwa. Ew agirê wê, dengê wî agirî, dengê wê hemîmê wê ava germ û ew ezab û ew dengê ku însan tê qîrqîrê dikin, ew deng naçê qenca. Qenc wî dengî his nakin. Wehum fî meştehet enfusuhum xalîdûn Wê Xwedê Teala di cennetê de bê dilê wa herê çi, kêfa wa ji çi re were, wê Xwedê Teala wê dê wa û ew însan wê di cennetê de jî ebedulebedî mênin. Yanî wê di cennetê de di kêf û xweşiyê de bin. La yehzunuhumul feze'ul ekber. Ew qiyamet jî wa mehzûn nake. Yanî nabê a xwezî ev qiyamet nerabûbana, a xwezî em nemiribana, xwezî em nehatibana vê dê, wilo nabêjin. Çima? Çunku ew însan berê wa li axretê ye, ew însan wextê ku qiyamet rabû hingî wê çine mala xwe yê heqîqî, wê çine cennetê. Heyata vê dinyayê geçicî ye. Yek li vê heyatê yanî kêfxweş nebe. Dibê Ezraîl hate ba Hezretî Mûsa got wela wextê mirina te hatiye. Hezretî Mûsa weke got yanî kêfa wî nehat, Ezraîl got ya Rebbî got ev ebdê te kêfa wî ji mirinê re nehat. Xwedê Teala gote Ezraîl, Got ji Hezretî Mûsa re bêje, Bere destê xwe deynê ser pişta gakkî, destê xwe deynê ser pişta gakkî, bê çend mû bikevne nav lapê wî de. Yanî mesela ev ga ye, destê xwe danî ser pişta ga, di wê bolgê de çiqas mû hebin, çiqas mû hebin ji bo ji bo ji bo her mûkî Xwedê Teala gozê salek emrê dirêj dimê de. Yanî hezar mûtê de hebe ez ê hezar sal emir dimê de. 2000 hebin ez ê 2000 sala dimê de. Go here wilo jê re bêje. Ezraîl hate ba Hezretî Mûsa go Xwedê Teala gotiye ber destê xwe deynê ser pişta gakî bê çend mû bikevne nav lapê wî de bin lapê wî de ji bo her mûkî ez ê salek emir dimê de. Ê go pekî wê dûv re çawa çêbê? Gola piştî wê dîse mirina. Ez ê dîse êm rihê te stênim. Ê got madem kî wextê mirina me hatiye rihê min bistêne. Ez ê ji ku piştî 2000 salî dî dîse mirim. Vêga wextê me hatiye hê barê min sivik e, hê min tiştin nekirina rihê min bistêne ber ez herime cem huzûra Rebbê xwe. Eger dinyayê însanek mabana wî pêxemberê Xwedê mabana. 124 hezar pêxember wî mabana. Demek kî dinya dinya fanî ye, dinya geçicî ye. Ji ber wilo gereke însanê misilman bi dinyayê kêfxweş nebê. Erê ber heyata xwe bimeşênê, erê bere heyata xwe xweş bikê, feqet gereke nekevê nava heramiyê de. Gereke mumîntiya xwe ji xwe nebê, musulmantiya xwe ji xwe nebê. Gereke wê musulmantiyê dewam bikê. İşte Xwedê Teala dibê qiyamet jî wa mumina mehzûn nake ve tetelaqahumul melaîketu Wê li cinetê ew melayket liqayê hevdî ên, em li vê dê melayketa nabînin. Ev çav ji dîtina melayketa re ne uygun in. Ema li cenetê de em ê wa melayketa bi va çava bînin. Xwedê Teala dibê ew însanê ku diçine cenetê liqayê melayketa tên, melayket dibê Hâzâ yewmukumul-lezî kuntum tu'adûn, Ha ev roj roja ku ew sozê hatine dayîn ji we re ev ew roj e. Yanî wextê wê ev roj e Xwedê Teala ku kî îman bêne û emelê salih bike salih bike ez ê wî xime cinetê wilo ku di bin de av diherikin ku di bin de tev dar dar û şînayî ne û lezzet in û nîmet in ha ev roj ew roj e. Xwedê Teala ev soz dabûwa va vêga îro wê Xwedê Teala wê soza xwe ênê cî, anî cî, hûn ê di nav nî'meta de bin, hûn ê di nav xweşiyê de bin. Ji Xwedê Teala me bigerênê ji însanê baş, însanê qenc. Xwedê Teala. di qiyametê de me liqayî zebaniya neyênê. Xwedê Teala me liqayî melaîketa bênê, melaîketê rehmê li cinetê bikê ku em liqayê hevdî werin. Xwedê Teala li me û ehlê me û li eqrebayê me were rehmê. Xwedê Teala rehmê li miriyê me bike. Xwedê Teala ciyê wa bixe cennet. Xwedê Teala me û aîla me û zuriyeta me ji agirê cehnemê muhafeze bike. Xwedê Teala di dinyayê de jî di axretê de di axretê de xweşiyê bidê me, hefza me bike ji agirê cehnemê. Xwedê Teala dîn û dinya me xweş bike înşallah. Xwedê Teala me û we tev de muhafaze bike ji qeza û belayê ku em nikaribin taqetê jê re bênin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.